فێرگەها ڕاهێنانە پلنگên زێرەوانî li Hewlêrê niha dest bi xuleke ڕاهێنanê kiriye. Temaşevanê nêja 305 pêşmerge di wê xulê de beş darin, nîmayişên cuda weke hûn dibînin bi rê ve diçin. Merasîma derçûna wan pêşmergeya ye ji vê xula ku bi navê Şehîd Emîd İskender hatiye vekirin. Weke me got nêzîkî 305 pêşmerge tê de beşdarin. Wezîrê Navxweyî û fermandarê pêşmergeyên zêrevanî Ezîz Weysî jî di vê merasîmê de amade ne di dîmenan de tê dîtin ku rahênan û perwerdeyên taybet yên ku di xulê de fêr bûne pêşmerge niha nîmayîş dikin. Belê hemî caran xulên perwerdekirinê bo pêşmergeyên zêrevanî têne kirin ew li ser şêwazên cuda yê berevanîkirinê hem li hundir hem jî li derveyî bajaran têne perwerdekirin. Vê carê jî nêzîkî 305 pêşmergeyên zêrevanî li ser şêwazên cuda cuda hatine perwerdekirin. Merasîma derçûna wan bi rê ve diçe xula perwerdeyê bi dawî hatiye. Wezîrê pêşmerge û her wiha wezîrê navxwe biborin û her wiha fermandarê pêşmergeyên zêrevanî Ezîz Weysî jî di merasîmê de beşdar.